Silav roj baş hevanno. Hêvî dikim hûn tev baş in selametin. Çend û çi hene me amadekirine eger hûn amade bin em dixwazin ji we re pêşkêş bikin em pêşî biçin Rojavayê Kurdistanê lê beriya Rojavayê Kurdistanê vê nîvroyê em pê hesiyan ku li Silêmaniyê û her wiha li deverên cudayê başûrê Kurdistanê dîsa êrişên kampên pêşmergeyên Rojhilatê Kurdistanê kirine. Kê êrişkiriye? Dibêjin Îranê. Tiliya dewleta Tirkî jî dibe ku tê de hebe. Niha hevanna ê min ez tim di binê her xerabiya ku li Kurdan tê kirin ez dewleta Tirkiye tê de digerim. Meselekî me heye. Bi dronan êrişî kampa Azadiyê ya li Koyê bi mûşekan êrişî kampa Sûrdaşê hate kirin. Di vê êrişê de zirareke canî çênebiye. Kî daxife êvara îro bi du dronan êrişî kampa Azadiyê hate kirin. Ev erê rast e. Kampa Sûrdaşê li sînorê navçeya Dokanê ye. Dikeve çarçoveya sînorê Silêmaniyê. Rêveberiya Komelê dibêje depoya avê ya kampiyê bi temamî aniha hedef hatiye girtin. Saet derdora 16 bû piştî nîvrê bi mûşekan bi roketan êrişî kampa Komelê ya li Sûrdaşê hatiye kirin. Di êrişê de yani zirarekî canî çênebe jî lê di kampê de zirarên ciddî çêbûne. Ji xwe kamp beriya niha hatiye vala kirin. Malbat tê de tune ne? Yani kampeke hevbeş e. Malbatên pêşmergeyan beriya niha tê de diman. Niha başê ku hatiye vala kirin. Ji ber êrişên ku di vî şerê de hat dest pê kirin. Ez wextê dibêjim hat dest pê kirin ne tenê İran e. Ne tenê İran e hevanna. Niha em berê xwe bidin İranê problemên di navbera Amerîka û İranê ber vê ku dirê ve diçe paşê em ê biçin Rojavayê Kurdistanê binêrin. Li Rojavayê Kurdistanê du problem hene hevanna. Yek li serê siv sê siv çar tonkî problem hene lê îro binêrin. Li serê Kaniyê hûzanin li gorî peymana ku di navbera Qesedê û hikûmeta Demkîya Şamê de hatiye îmzakirin însanên me dikaribûn biçiyana serê Kaniyê. Dewleta Tirkiye ku qaşo dewleta Kurdanê jî soz dabû ku ew ê çeteyên xwe vekişîne. Dewleta Tirkiye xwedî li sozê xwe derneketiye derewan dike. Çeteyên xwe ji serê Kaniyê dernexistiye. İnsanên me yê diçin serê Kaniyê şert datîne pêşiya wan. Şantaj dikin. Dibêjin eger her yek ji we $5,000 nedeme em ê xaniyê we hilweşînin em ê wisa derbikevin yan jî em dernakevin heta ku hûn $5,000 nedin me. Çi ye ev? Xerac e. Şantaj e. Bêşerefî ye. Bêhîsiyetî ye ve hemî ji bin serê dewleta Tirkiye derdikeve. Tên bajarê me memleketê me dagir dikin paşî jî diçin û şantaj dikin. Paşê jî tên bi Kurdana pêvajoyekê din dest pê kirin çek û silahên xwe dayinin, şervaniya xwe tune bikin, lehengiya xwe tune bikin, werin kadî Xwedê mezin e em çi êdî maye ser însafa me êdî me çi daye we. Yani bînin hişê xwe hevan aniha êdî em ketine rêyekî bê vegerine tu hêzeke tehdîta Kurdan al ser dewleta Tirkiye heye ji bilî gel na. Mesela ana Kurd bi kîjan aliyê xwe dikarin dewleta Tirkiye tehdît bikin ji bo mafê xwe bi dest bixin. Bi kîjan aliyê xwe. Tenê aliyekî me heye ji xwe ji destpêkê ve eynî aliyê me. Çi ye? Millet rabe serpiya serhildan çêbe û em yeketiya xwe çê bikin çawa ku em xwedî li Rojavayê Kurdistanê derketin bi vî şeklî em ê li mafê xwe li Tirkiye jî derbikevin. Pir zehmet e. Yani ew kevneşopiya şer lehengî ku tabî zehmet em ê bidomîne rast e ku di 5 salan de ava bû bi vê pêvajoyê re bi pêvajoyên beriyan hara jî tu nebûn. Alîkî de hûn ê bêjin ya dewra şer xilas bûye rast e dewra şer belkî xilas bûbe lê em wekî millet divê em tim hêza xwe ya tehdîtê di destê xwe de bigirin. Êdî şerê geliyê şoreşkerî dibe, şerê sivîl dibe, ê demokratîk dibe. Mirov zextekî li ser dewleta Tirkiye bihêle. Mühîm e. Dewleta Tirkiye ji ber ku qaypaq e. Mirovan dixapîne.
hûn ê binêrin divê pêvajiyê de ew ê bibêjin ya ji xwe dewra şer xilas bibû. Yani Partiya Karkerên Kurdistanê ne ji ber pêvajiyê çekdanî. Ji xwe mecbûr bû daniya. Ji xwe êdî bi pêşketina teknolojiyê re êdî şer çê nedibû, mecbûr ma. Dewleta Tirkiye ne wisa dibêje? Dibe em tiştek nedin wan jî nexeme. Ma kî radibe îro êdî serî radike? Çawa ew mümkün e? Aliyê xwe yê rêxistinî jî ew ê belav bikin, ew ê zeîf bibin. Êdî ji vir û pêva ew ê çawa car din rabin, xeberek û pêk bikin li hember dewleta Tirkiye serî hildin. Dewleta Tirkiye xwe dixapîne. Milletê Kurd milletekî siyasî ye. Êdî kesekî dewleta Tirkiye yek gavekî şaş bavêje ji vê saetê şûn ve ji we re bêjim hevano. Milletê Kurd muheqqaq divê dawa serxwebûnekî mutlaq bike. Bi Tirkan re jiyaneke hevbeş, hevpar, şerîk ne mümkün e. Ji xwe berê de ne mümkün bû em zanin. Dewleta Tirkiye heftê û heft hezar cara hıyanet li Kurdan kiriye, pişta xwe daye Kurda, komkujî pêkaniye, tune hesibandiye. Kurdan ji zû ve heq kiriye ku ji Tirkan biqetin. Zû ve Tirkan jî heq kiriye ku divê jiyanê de bê Kurdan bijîn. Çünkü hebûna Kurdan li Tirkiye ji bo wan şeref e. Nebûna Kurdan bêşerefiye ji bo wan bila bêşeref bijîn. Jiyana bi Kurdan re şerefekî bû ji bo Tirka lê pir jara wê şerefa xwe wenda kirine. Ji vir û pêva jî ew ê wê şerefa xwe wenda bikin. Mesela Gulistan doku êşekî giran e ana hê jî. Yani çeteyên Tirk têne Dêrsimê li wê derê ji xwe re weke meydana xwe dibînin, hespê xwe dibezînin, desta vêjin keçên me diçin üniversiteyan, ew zibîdiyê wan, ew zübbeyê wan, ew zarokên polîs û waliyan diçin wan kafeterya keşkê Kurdan dibin, dest dirêj dikin, paşê jî têrê nake dikujin. û em jî milletê Kurd êdî em jî 6 sala, 7 sala li pêne ya Gulistan doku li ku derê ye, çawa kuştin, gelo dest dirêjî kirin, gero birin, nebirin, gero li ku ye. Em çiqas safin ya. Roja ku te dagirkeriya Tirkan, te serdestiya Tirkan qebûl kir, divê tu ji van tişta re jî êdî tu razî bî. Hebûna dagirkeriyê tu erê bikî, divê tu qebûl bikî ku ew ê sibê dest dirêjî keç û jinê me bikin. Ew ê di zindanan da tecavüzê me bikin. Vana wisa ne? Vana bêbextin. Bextê Romê tune ye ya. Biya gotinê bav û kalan edî ya. Heftê û heft hezar cara îcab dike mero îspat bike û îspat bike û îspat bike. Ma Selhedîn Demirtaş serê kê şikênandiye? Ji kî re çi gotiye? Ya Mêrik xwe mev kir ya li wan meydana, li wan li ser wan otopîsan di hilbijartinan da û biratî û biratiya gelan û kardeşlik û nizanim çi Selhedîn Demirtaş xwe kuşt ya, Figen Yüksekdağ xwe kuşt ya. Dîsa jî em bi kêrê wan nayên. Vana wisa ne? Vana wisa ne? Em binêrin ka Îranê pêşniyazekî çawa kiriye li Amerîkayê. İran pêşniyaz dike ku tengava Hormuzê veke. Lê bê ku bernameya xwe ya nuklerî xirab bike, çawa ku Amerîka dixwaze. Yani ji Amerîka re dibêje bernameya xwe ya nuklerî ez ê birêve bibim, ji me re tiştekî nebêje, ambargoya li ser me rake, ez ê jî tengava Hormuzê vekim, bila keştî petrolê, gazê û her tiştî bibin li dünyayê belav bikin, hem bila ekonomiya dünyayê ser rast bibe û hem jî ambargoya li ser min wê sis bibe, wê tune bibe û herkes di mala xwe. Ji em binêrin Wezîrê Karê Derve Îranê li Rûsyayê bû îro, serdana wî dibêje serdana min ji bo ku li gel Moskovayê, li gel Rûsyayê di derbarê şerê li dijî İsraîl û Amerîkayê de dibe ev îmkanekî ez hatime vê derê ji bo ku em bikaribin bi hev bişêwirin. Rusya dostê me ye. Di derbarê êrişên li ser me de em ê pê bişêwirin ka Rusya ji me re çi dibêje? Pêşniyazên wana çi ne?
Niha ew her du berpirsên Îran û Rusyayê dibêjin İran dixwaze Amerîka dawî li dorpêça li ser Îranê bîne. Pêşniyaza nû berêya Pakistanê gihîştiye Amerîkayê. Pêşniyaza nû yani em Hurmuzê vekin, tu jî dest nede bernameya me ya nükleerî. û dorpêça li ser me jî rake. Pêşniyaza nû berêya Pakistanê gihîştiye Amerîkayê lê Serokê Amerîkayê Donald Trump erê kiriye nekiriye ev nayê. Em dizanin ku Trump îsrar dike ku İran dawî li bernameya xwe ya atomî ya nükleerî bîne. Wezîrê Karê Derveyî Îranê Abbasê Araghçî roja duşemiyê serê sibê yani îro li Sen Petersburgê bi Serokê Rûsyê Vladimir Putin re civiya. Pakistanê jî hewda ku danûstandinên di navbera Îran û Amerîkayê de ji nû ve zindî bike. Lê Donald Trump pêşniyaz kir ku danûstandin dikarin bi rêya telefonê ancak pêkwerin. Eger bixwazin dibêje, Donald Trump dibêje. Eger İran bixwaze em dikarin biaxivin. Tabî em tim vekirîne. Lê em kesekî naşînin Pakistanê ji bo hevdîtina. Em tenê tekiliya telefonî em dikarin çê bikin. Yani axaftina bi rêya telefonê bes e. Ji bo ku em bikaribin bi Îranê re li hev werin. Niha hevan no ji ber van meseleyên şer û pevçûnan meseleya Hurmuzê bermîlekî petrolê derdora $107 e. Halbuki beriya şer fiyata dolar çiqas bû bermîlekî petrolê derdora $72 bû. Buhayê petrolê ji destpêka şer ve bi berdewamî bilind bûye. Keştiyên petrolê li kendavê asê mane nikarin bi ewlehî di tenga wê re derbas bibin. Trump hefteya borî ew agirbesta ku Amerîka û Îranê heftê Nîsanê li ser li hev kiribûn ji bo demekî nediyar dirêj kiribû. Niha hala hazir uranyuma dewlemendkirî ya Îranê ji zûvayê hala sereke ya nakokiyên di navbera Îran û Amerîkayê de ye. Niha di derbarê agirbestê de ka Amerîka û Îran ew ê li hev bikin nekin, Wezîrê Karê Derveyî Amerîkayê Marco Rubio daxife em hinekî guh bidin wî heval no bendê bin em biçe rojava. Ez hem van nûçiya ji navberê derxim. Wezîrê Karê Derveyî Amerîkayê Marco Rubio ragihand ku ew bawer dike rêveberiya Îranê ji bo gihîştina peymanekê li gel Amerîkayê ciddî ye. Rubio diyar kir ku her peymana ku were morkirin divê rê li ber çêkirina çeka atomî ya Îranê baweyekî teqez bigire. Marco Rubio ji bo kanala Fox Newsî ya Amerîkayê peyamekî belav kir rewşa piştî gera duyem ya danûstandinê li Pakistanê nehat li darxistin nirxand. Rubio diyar kir ku ji xeynî peymanekê bi Amerîka re tu şansekî din yê Îranê tune ye yani bernameya atomî muhaqqaq divê tune bike. Marco Rubio beyan kir ku her çend piraniya rêveberên li Tehranê kesên tundrew bin jî ew dibînin ku ji bo derketina ji vê rewşa xirab amade ne hin gavên nû bavêjin. Yani rêveberên Tehranê însaniyê xirab in ama dîsa jî amade ne gavên nû bavêjin. Bi dîtina min, bi fikra min dibêje Îranî ji bo rizgariya ji vê tevlîheviya ku nav dane dibe ciddî ne. Yani Amerîka ne di nava tevlîheviyê de ye. Dome got Amerîkayê şer wenda kir. Normal negihîşt hedefa xwe. Rezîl û riswa bû. Dünya li dijî Amerîkayê derket. Bi temamî îtîbara xwe wenda kir. Yani îtîbara Donald Trump biye 5 pere li dünyayê. Çawa ku çû Venezuelayê ewsa di şevekê de operasyon pêkanî serokê welêt û tevê hevjîna wî girt bir avet hepsê dixwast aynî tişî li Îranê bike lê çê nebû. Marco Rubio her wiha dibêje berdewamiya pêvajoya danûstandinan hê jî mümkün e. Yani em dikarin pêra li hev werin. Pirsgirêkên aborî yên Îranê hene. Hemî pirsgirêkên ku Îranê berê destpêkirina vî şerê dijiya hê jî didomin. Behsa ambargoyê dike, behsa xelayê dike li Îranê gelek ji wan hê jî xirabtir bûne. Ez bawer dikim Amerîka tam nizane li Îranê rewş çi ye. Milletê Îranê fêrî feqîriyê bûye. Îran jî bi tonan petrol difroşe. Perê dewleta Îranê heye.
وزیر امریکای دوباره کرد که دخوازم پیش راست بن که پیمان ریل گیشتنا ایرانیاش با چک اتمی به تمامی بگیره دوی رهبری تهران پیمانه که به رنگی قبول بکیدی نا مجرد تنگا به حرمزی مجرد هری گرینگا ویشاریه ایران بری راگانده بو که تنگا وکریه لروبیو لسروی داخیانی دا گوت او دبیجن تنگا وکریه البته اگه هون دستوری جمع بخوازم امی yani jî çi dibêje ha yani divê tamam tenga wê vedkin lê di berdêla pere de ji xelkî pere dixwazin dibe em nikarin vê rewşê qebûl bikin dibêje barku robiya hevan no tabî hin tişt hene rast nabêje mesela dibê tenga ve Hormuzê rêya aviya navnetewî ye İran li dijî hukûqa navnetewî tengav girtiye halbîke ew tengav aydê İranê ye pergaleke ku İranî biryarê didin ka wêreya navnetewî bi kar bîne ji bo bi kar anînê divê çi qas perêwerin dayîn nabe bibe tiştekî asayî yani welhasil bi du gotin ez bêjim meselê qet dirêj nekin Amerîka dibêje bernameya xwe ya atomî bi dawî bike ez ê jî wê demê tengavê jî veke tengavê veke bername atomî tamamî ji holê rake wê demê ez ê êrişê te nekim hê jî ambargo wê bidome İran jî dibêje na ambargoya li ser me rake qarşê bernameya min a atomî nebe ez ê jî tenga ve Hormuzê vekim herkes li mala xwe yani tu jî êrişê min neke ez ê êrişî hevalbendê te yê li rojhilata navî nakim ê kendavê hevan no hevalên li Almanyê ez ji wara tişek bêjim hevalên me ê li Almanyê ji kerema xwe re baş li me godar kin niha serê we di belayê de ye çima çünkü Rusya êdî rê nade ku petrol were Almanyê gaz were Almanyê yani gaza Kazakistanê dibe a welatên berê Yeketiya Sovyetan dibe a Rusyayê dibe êdî rê nade çima rê nade çünkü hûn weke Alman we li cem Ukraynayê cî girt hûn bûn perçeyekî şerê Ukraynayê weya ji bo we ne baş e Amerîkayê hûn xistin nava şer û vekişiya îşê we tune êdî wê derê hûn weke cîranê Ukraynayê Fransa jî wisa êdî gaza we wê biha bibe petrola we wê biha bibe hûn ê mehv bibin meşê ku hûn ê qezenç bikin 3000 euro ye meşê we wê têra we neke rêya pêşiya we ew e hevan no zextê bidin ser hikûmeta xwe ji bo dev ji vî şerê li Ukraynayê berdin Ukranî û Rûsî bi zmamê hevin çi dikin êdî gor li bavê wan ceme gotina serhediyan yani çima daxilê nava şerê wan dibin ya Ukranî û Rûsî bi zmamê hevin kuzenê hevin nava hev de dijîn aynî zimanê daxivin ji hev zewicîne yani hûn weke Alman hûn weke Fransız çi îşê we heye li Ukraynayê hûn dibêjin em daxilê nava NATOyê bikin ya NATO nema NATO heye çi dike NATO mesela wezîfa NATOyê çi ye hîn dikare îzah bike wezîfa NATOyê çi ye yeketiya çi ye yeketiya artêşan e yeketiya artêşa kîjan welatan li hember çi şer dikî aniha tehdîta herî mezin ya li ser welatên Ewropayê Amerîkayê tehdîta herî mezin ne Rusyayê Rusya çi dike ji Ewropayê na çünkü Avrupa cîranê Rusyayê Rusya pir kêfxweş e ku bikare petrola xwe bifroşe van dewletan danûstandina tîcaretê bike û Rusya weke zemanê sal beriya salê nodî weke Yekîtiya Sovyetan êdî ne tehdît e yani ji ber vê yekê NATO êdî bi kêr nayê Amerîka ji xwe ji NATOyê vedikişe û xilas yani hûn mirovên Ewropî êdî hûn dimînin bi Rûsan re cîran Amerîkayê tenê fitne fesadî derxist di nava Ewropiyan û Rusyayê de heqeten yani hûn ê bibînin yani dawiya Ewropayê pir xirab e aniha Amerîka
ekonomiya Avrupa'yı tamamı serubin kiriye. Beriya euro çeva bu, ekonomiya Avrupa'yı pır baş bu. Yani insana ki maaş digir, de berdela 3000 euroda, tera kiriye vitkir, tera araba vitkir, garibu pere kom kira, akrabay xoy memleket ra bişanda, tera vitkir. Ama anha tere nake. 3000 bigiri, yani işte ra 15 roja tere nake. Nava malbatê de herkes mecbur e bixebite. Herkes ancak idare xwe dikare bike. Hemî di rûyê çi da? Di rûyê pergala ku Amerîkayê xiste nava Ewropayê. Çünkü Amerika dixwaze bibe hêza sereke a temamê dünyayê, hêza bi tenê. Yani tekane hêza herî mezin a cîhanê. Dixwaze bibe welatê herî dewlemendê cîhanê. Ewropa ji bo wan ne Fransa û Almanya. Ewropa ji bo wan dewletekî ye. Yekîtiya Ewropayê wekî dewletekî yani. Naxwazin Yekîtiya Ewropayê pêşkeve. Halbuki di dünyayê da yek ji welatên em nebêjin ya welatê herî dewlemend ne Ewropa ye. Na. Coğrafya herî dewlemend ne Ewropa ye. Çîn jî baş e. Japonya jî baş e. Li Asyayê gelek herem hene ji Ewropayê pêşketîtirin. Mesela insanên me hene diçin welatên Asyayê tên dibêjin teknolojiya ku li Çînê pêşketiye li welatên Asyayê pêşketiye li Ewropayê qet tune. Ancak 30 salê din em Ewropî dikarin xwe bigînin asta wan. Yani Asyayî, Azyatîk ji Ewropiyan zêdetir pêşketine. Yani em nikarin her tiştî bi Ewropayê vegirê birin. Lê Amerika dixwaze Ewropa hewcî wê bibe. Ev garantî ye. Îja me dixwast divê hûn zextê bidin ser dewletên xwe, hevalê me ê li Fransa, hevala li Almanyayê. Ku daxilê nava karê Rusya û Ukrayna nebe. Acîlen xwe jê bikişînin. Heqeten binêrin. Rusya di qada enerjiyê de pêngavekê nû ya zextê li Ewropayê dike. Moskova'ya yani Rusya'ya biryar da ku ji destpêka meha Gulanê ve veguhestina petrola Kazakistanê ya ku diçe Almanya rawestîne ajwara. Tevî ku berpirsên Rusya behsa sedemên teknîkî dikin jî lê senatörên vî welatî bi eşkereyî dibêjin divê dewletên dijmin ne li benda hêsankirina be. Yani dibêjin tamam problemê teknîkî hene em ê gazê û bidin sekinandin lê helbikî petrol e gaz e her tiştî ye. Helbikî yani welatên Ewropayê weke dijmin dibîne. Em nikarin meseleyê hêsan bikin ji bo wan û normal bikin vê meselê. Ev biryar di demekî de ku Yekîtiya Ewropayê jî pakêta bîstan ya dorpêçan daniye ser Rusyayê her wiha 9 milyar euro kredî ji bo Ukraynayê pesend kiriye. Yani Ewropa bi vî halê xwe diçe ambargo datîne ser Rusyayê ya xaniyê te ji camê vekevin nabêje mala xelkê ya. 9 milyar euro jî te kredî daye Ukraynayê. Êdî Rusya te ev dike? Tabî ew ê jî ambargo daniye ser te. Ew ê gaz û petrola ku tê coğrafya te ew ê bibire. Hikûmeta Rusyayê wê ji yekê Gulanê ve yani 2 rojê din veguhestina petrola Kazakistanê ya ku ber bi Almanyayê ve diçû di nava axa Ukraynayê re derbastibû ew ê wê petrolê rawestîne. Hemî boriyan vanayan qapat bike. Alîkarê Serokwezîrê Rusyayê da zanîn ku ew rejiya petrola Kazakistanê ya ku berê birêya boriyê Druzhba diçû Almanyayê ji ber sedemên teknîkî hatiye rawestandin. Wê birêyên din ên lojîstîkî were veguhestin. Tabii ev bahane ye. Ev bahane ye. Tu paşxaneyekê yani îdia wan ew e binêrin îdia wan ew e tu paşxaneyekê siyasî ya vê biryarê tune ye. Niyeta wan kesên ku li ser vê mijarê spekülasyonan dikin ne ew e ku rêya veguhestina petrolê ya ber bi Almanyayê ve xweş bikin. Belkî niyeta wan ew e tekiliyên Rusya û Kazakistanê xirab bikin. Pêwendiyên me bi Kazakistanê re gelekî baş in. Ev mijar jî wê sîberê nexe ser van pêwendiyan. Yani sî nexe ser vê tekiliya me. Yani em ê gaz û petrolê bidin rawestandin dê ji ber meseleyên teknîkî ne dibêje yani.
Naha Almanya plan dikir ku sala 2026 3 milyon ton petrola xav برای وی بوریه بکره gelek çavdêr biryara Moskowayê wekî tolhildanekê ji bo piştgiriya Almanyayê ji bo Ukraynayê dinirxînin. Hinek senatorên Rûsyayê jî vê nêrînê piştrast dikin. Yani gelek kes diaxivin. Tabii dijminiya Almanyayê dikin, dijminiya Fransayê dikin. Ya di vê naberê de Yekîtiya Ewropayê pakêta bîstan ya dorpêçan li dijî Rûsyayê qebûl kiriye. Krediyekî bi qasî 9 milyar euro ji bo Ukraynayê qebûl kiriye ew jî kredi dide. Kredi vekiriye yani. Pere dide Ukraynayê li hember Rûsyayê. Emmanuel Macron çi dibêje Serokkomarê Fransayê? Dibêje em wekî Ewropa em piştgiriya ji bo Ukraynayê bidomînin veya dibe zextekî li ser Rûsyayê. Yani êdî qebûl nekiriye ya Emmanuel Macron vekirî qise nake. Fikrê xwe net zelal jî nabêje. Ji Rûsyayê jî ditirse. Ev serdema dawiya Macron e. Êdî nayê hilbijartin. Çû? Ya tiştê dibêje nayê zanin. Hevan na. Binêrin. Komên girêdayî dewleta Tirkiye, komên çete yên girêdayê hikûmeta Şamê aniha hewl didin derbasî gundên di navbera Kobanî û Girêspî de bibin. Li ser xeta sînor, gundewarên Kobanî di nava liv û tevgerên eskerî dane. Bi vê hewldanê re xeterî, tehlîke, metirsiya, zêdebûna rageşiya li herêmê zêde dibe. Sibê du sibê di navbera şervanên me ê li Kobanî û di van çeteyan de şer derbikeve şaş nemînin. Li Helebê organizasyonekî heye dibin hikmê dewleta Tirkiyeyê dixwazin Kobanî bi temamî bixin bin kontrola xwe. Di derbarê Efrînê de jî hin tiştên gotin paşê ez ê were parve bikim lê îddia ne. Di demekî de ku di navbera Qesedê û hikûmeta Veguheziya Sûriyê de li hevkirina entegrasyonê çêbûye, milletê Sûriye li benda ewlehiyê ye, hin alî li pey provokasyonê ne. Ez bawer nakim hin alî ne. Ez niyeta dewleta Sûriye û dewleta Tirkiye ew e Kobanî bi temamî tune bikin. Çünkü ew dixwazin tola xwe, heyfa xwe helînin. Vana însanên bêbextin ya. Heqetin ya provokasyon nine. Vana dixwazin Kobanî dagir bikin û xilas. Yani hazır Efrînê bidete çünkü Efrîn ji xwe hema tune dibe. Çünkü dûr e ji Rojava dûr e Efrîn. Komên girêdayî dewleta Tirkiye û hikûmeta Veguheziya Sûriye li gundewarên di navbera Kobanî û Girêspî de dest bi provokasyonê kirine. Dest pê kirine millet sor dikin, ji wan hereman dûr dixin. Ev koma çete hewl didin peymana 29 çile vala derxînin rewşekê ewlehiyê têk bibin. Li gorî agahiyên dawî gelek hewldanên dorpêçkirina Kobanî ji aliyê komên girêdayî dewleta Tirkiye ve têne kirin. Her wekî li ser xeta sînor û gundewarên Kobanî liv û tevgerên eskerî zêde bûne, armanca wan jî ew e ku derbasê gundên di navbera Kobanî û Girêspî de bibin. Tevê ku ew gund dibin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê dane. Çete bi zanebûn dixwazin bikin van gundan, ev jî cureyekî provokasyonê ye. Di pêvajoyekê wiha de ev hewldan tabî metirsiya zêdebûna rageşiyê bixwaretîne. Yani ihtimal heye di demên pêşme de şerekî çekdarî jî çê bibe. Niha di derbarê Efrînê de hin tiştê gotin bi qasî ku tê behs kirin. Tabî îddia ne hê heta ku neyê piştrastkirin em nikarin tiştekî bibêjin. Hikûmeta Demkiya Sûriye qebûl kiriye ku li Efrînê lîwayeke yani komekê Qesedê li wê derê hazir be. Girêdayî artêşa Sûriye be lê hêzên Qesedê li evê hebin. Li Efrînê. Hevan na. Ê min fikrê min ez ji were fikrê xwe bibêjim hûn erê dikin nakin kêfa we. Ez dibêjim
Di tekiliye bi Şamê re ya herî giring ew e ku merov mafên netewî ê Kurdan di destûra bingehîn de bide bicihkirin. Mafên netewî ê milletê Kurd, perwerdehiya bi Kurdî ye, müfredata bi Kurdî ye, aboriya xweser a Rojavayê Kurdistanê ye, ne? Serbestiya zimanê Kurdî di dibistanan de, hebûna dibistanan û aidiyeta çekdarî yani milletê Kurd bibe xwedî hêzeke çekdarî a aidê milletê Kurd be. Asayiş dibe, artêş dibe. Ev maf di destûra bingehîn de divê werin bicêkirin. Dewleta Sûriye çi dike? Dişûna van mafên bingehîn ên netewî de radibe dibêje bila hêzên Qesedê hebin, girêdayî artêşa me bin, bila li Efrînê bin. Vaya xapandinekî ye. Çima xapandinekî ye? Ji we re bêjim. Binêrin, em bidin berhev. Wextê ku mafê perwerdeyiya bi Kurdî di destûra bingehîn de yani di anayasayê de were nivîsandin, êdî tu hêz nikare van mafan ji me şûn ve bigire. Ev dibe mafê me netewî, dibe garantî. Hêza me ya eskerî hebe, tunebe, asayişa me hebe, tunebe ne mühîm e. Heqê me netewî dibe garantî. Aboriya me, dewlemendiya me ya Rojavayê Kurdistanê hemî dikeve kontrola me. Yani meclisên me yê heremî hebin. Heqê me netewî çi ye? Ew bikeve bin garantî. Dişûna vana da çi dike? Tê wisa hevkî hingiv devê me şîrîn dike çünkü hasasiyeta Kurda ya ji bo çekdarî dibîne. Divê bila hêzê we ê çekdarî li Efrînê bin, nizam Kudrê bin filan bêvan. Em tev dizanin wextê ku mafê me netewî tune be, hêza me ya eskerî hebe bikirî tiştekî ne. Mesela ez çi bikim? Ez ana 5000 eskerê me hebe li Efrînê ez çi bikim? Ez wê derê li hember kî şer bikim? Manawî tune ye. Min bi van çeteyan re li hev kiriye. Êdî li hemberê wan şer nakim. Me bi dewleta Tirkiye re li hev kiriye, li hemberê wan şer nakim. Ez 5000 hêzê xwe eskerî bigirim li Efrînê ez çi bikim yani? Li hember kî biparêzim? Kî tê êrişî Efrînê dike? Wextê ku çeteyê Şamê neyên, çeteyên Tirk neyên wekî were? Kes naye. Ha, ya mühîm ew e dişûna van hêzên eskerî de ez perwerdehiya xwe bixim garantiye. Çünkü pêşeroja zarokan, siberoja zarokan mühîm e. Ew çete di serê xwe de çi dibêjin? Em mafê eskerî bidin wan, em mafê perwerdehiyê nedin wan, em ê wisa 5-6 sala wan bixapînin, sibê du sibe em operasyonekî pêk bînin li hember wan, ji xwe çek û silahê wan êmene, gule ji me diçin, çek û silah ji me diçin, pirê wan ji me diçin. Belav dibin diçin yani. Heqê perwerdeyî jî tune, tiştekî jî nebiye garantî. Em vedigerin beriya sala 2011. Yani rewşa beriya şoreşê. Veya xapandinekî ye. Yani ez bim dişûna Rêzdar Mazlûm Ebdî da bim ya jî Rêveberên Rojavayê Kurdistanê ez dibêjim na. Eskerî, meskerî tiştekî dine, asayîş jî ne. Qet tiştekî ne mühîm e. Niha madem ki me bi li hev kiriye dî kesekî êrişê me bike tune ma Kurd tê êrişê me dikin. Mana hêza eskerî nema, heqete nema. Aniha mana heqê netewî maye. Li Sûriyê were garantî kirin. Yani ez endamekî Qesedê bim, ez herim Efrînê li pê kî bigerim yani. Ama ez mamoste bim, bi hezaran zarokan perwerde bikim, Kurdî fêrê wan bikim, ew dibe bingehekî. Yani ji mafê eskeriyê û ji mafê perwerdeyî dibe em mafê perwerdeyî tercih bikin. Di diyalogê xwe de jî em vê zextê bidin ser wan. Tiştekî wisa ez pê hesiyam ku li Efrînê çê dibe yani heqê Qesedê didinê ya heq didin Qesedê ku karibe hêza xwe li Efrînê saz bike. Ama dibe em qîmetê zêdetir bidin tiştên din. Ev komên girêdayî ew ê mesele ev e. Niha li Serê Kaniyê binêrin li Efrînê ev rewşe ye
devleta Suriye ya Şam'ı amade vi haqqi bide qesedi ama haqqi Kurda tune. Li serê kaniyê jî çawa min destpêka bernamê de got ew sedî sede çeteyên dewleta Tirkiye ji serê kaniyê venekşiyane aniha gel tehdît dikin gef li wan dixwin heta ku her yek ji we $5,000 neyne em malê we teslîm nakin em ê malê we hilweşînin ya 5,000 ya xaniyê we hilweşe dewleta Tirkiye jî vê planê çê dike dewleta Tirkiye vê planê çê dike em nebêjin min dixwast ez bêjim dewleta Tirkiye jî temaşe dike temaşe nake di nava meselê de ye naxwaze însan vegerin serê kaniyê dewleta Tirkiye dixwaze serê kaniyê bi serê kaniya Bakurê Kurdistanê ve girê bide sînoran bîne aliyê vî alî ji bo me Kurdan tiştekî diguhere heqeten rastiyê ji we re bêjim ji bo me Kurdan tiştek naguhere serê kaniya jor û serê kaniya jêr xwezî bibe yek jî êşxwe ha kontrola çetan da biye ha kontrola Tirkan da biye ew jî feq nake êdî ji bo me tu tiştekî feq nake aniha tiştek madem ji dest çûye gotin hene naxwazim bibêjim na şinu zarû li me temaşe dikin niha madem êdî nava me dane ha Tirkin ha Erebin êdî tên yani feq nake em nikarin ji tecavuzciyan hilbijêrin yani îjab nake feq nake ha çete ha çeteyên Tirk ha çeteyên Ereb ama tiştekî heye em bêjin ya qenebe li serê kaniyê sînor tê nava serê kaniyê tê viyalê serê kaniyê binê serê kaniyê dî heqetin ew jî feq nake tenê rê bidin ku milletê me bila vegere ser mal û milkê xwe bila zeviyê xwe baş wê rê bidin ku zarokên me bi Kurdî herin mektebê yêdin êdî çi çûye heta ku milletê me serî hilda serxwebûna xwe îlan kir dewleta xwe ava kir heta wê demê em ê sêr bikin meselekî din ku dilê me değişîne û tu çare tune ew jî mesela esîrên me însanên me yê dîl di destê çeteyan de yani tu çare tune ancak em dikarin ji xwe re biqîrin zarezara me be meş û mîtînga da em fotoğrafê wan însanên me bidin destê zarokan destê jinan daxînin kolanan em ê bêjin êdî esîrê me berdin dîlê me berdin bila werin malê yew em çawa ketin vî halî ya heqeten nişkeva çawa çêbû em ketin vî halî ya ez jî van dîmena nîşan didim binra müzik heye paşê jî mafê telîfê tê yani em nikarin müzikekî xerîb jî denê serê ama ne meselê hevando niha ev însanê ku hûn dibînin zarokên însanên me ê esîrin şervanên me ne lehengin aniha esîr hatine girtin zarokên wan derketine kolanan dawa bavê xwe dikin dawa dayîkê xwe dikin dawa hevalê xwe dikin malbatên dîlgirtiyan e li pêşiya avahiya Netîmê Yekbîl bajarê Qamişloyê bi daxwaza berdana kesên ku dîl hatine girtin çalakiyan li dar dikin malbatê van însanên me li pêşiya avahiya Komîseriya Karûbarên Penaberan a Netîmê Yekbî li Qamişloyê hatine cemhev dixwazin ku zarokên wan ên esîr acîlen serbest birin berdan yani bi hikmeta demkî ya Sûriye re bikevin nava tekîlê ji Netîmê Yekbî dixwaze heqeten ya hikmeta demkî ya Şamê çima însanê me serbest ber nade ev çawa levhatine ev çawa peyman e çawa însanin hûn ê bêjin ma dewleta Tirkiye ne wisa dewleta Tirkiye ji çeteyan xirabtir e di zindanên Sûriyê de aniha belkî 2,000-3,000 însanê me hebin sê çar mehê girtîne lê ê dewleta Tirkiye de 10,000 derbas kiriye yani çawa hûn dibînin êdî
fotoğrafı wan girtine, sloganan da vêjin. Yani dawa insanên me heye. Çi dibe halê me heqeten? Ka we nivîsand Frî Demirtaş. We nivîsand? Na, we nenivîsand. Ya mesela Kerkûkê çi ye? Ev piştî ku hevalên me, dostên me Kurdan yan jî em bêjin piştî ku Kurdan walîtiya Kerkûkê teslimê dostên me ê Türkmenan kirin. Gelo Türkmenan dîsa xıyanet kirin li Kurdan. Erê xıyanet kirin. Çünkü li Kerkûkê dostên me yê Türkmen ku bi talîmata Hakan Fidan birêve diçe, ew camerê ku hatbû navê Mihemedê çi ye? Hatbû walî di şûna Kurdekî de. Aniha çiqa ji destatê alîkarên xwe ê Kurd ji wezîfê digire. Erka wan kêm dike, dixwaze demografiya Kerkûkê biguherîne. Yani dixwaze hejmara Türkmenan li Kerkûkê zêdetir bike. Hanî bide Türkmenan, erd bide Türkmenan, hejmara Türkmenan ê ku qet eleqa wan bi Kerkûkê tune Türkmenan bîne Kerkûkê bi cih bike, û wisa li hev zêde bike. Veya proja dewleta Tirkiyeyê. Îje hemî çawa çê dike? Aniha madem ki hêz û quwet di destî wî de ye, ew ê hewl bide vana çê bike. Aniha erk di destî wî de ye. Ya îxtidara ya Serokwezîrê Kerkûkê ye. Ana çawa bixwaze mîna xwe dike. Êdî meclîsa Kerkûkê heye, tune ye, çi qas dikare pêşîlê bigire û meselekê din e. Ez hatim cem we. Tê got Frî Demirtaş. Rast e, mala we ava. Ya hat Türk hat Türkmen kısmekî Türkmenan mağdurin. Lê Türkmen digel ku mağdurin jî bûne alet di destê Tirkan de. Tirkên Qibrîsî jî wisa ne. Tirkên Qibrîsî mağdurin. Esas mağdurên Tirkiye ne. Çünkü Tirkiye welatê wan weke kerxane bikartîne. Karxane em bêjin. Kiriye ciyê gazîno, kiriye ciyê fihuşê, kiriye ciyê çeteyan, mafyayê. Dewleta Tirkiye welatê wan Qibrîs wisa bikartîne. Aniha Qibrîsî perperîşan in. Qibrîsî dixwazin dewleta Tirkiye ji welatê wan vekişe, ew û Roman ji xwe re bi hev re bijîn. Qibrîs bibe yek Qibrîs û ji xwe aliyê Rum ji Tirkara tiştekî nabêje yani. Wekî federasyon dikarin bi hev re bijîn. Tirkiye naxwaze. Ji ber vê yekê hevanno, Tirkiye nebe Türkmen jî însanê nexirabin. Netewperestiya nava Türkmenan de pir zirar nade Kurdan. Lê Tirkiye netewperestiyê di wan da çê dike û berdin ser Kurdan. Yani em wisa bêjin. Mala we ava. Ya van rojan çima hejmara abonê me zêde nabin? Pir balkêşe ha. Cara yekê me henkî min dest bi YouTubeê kiriye. Hejmara abonê me bilind nabin. Wekî ev hefteyekî wekî xwe dimîne. Tamam me 37,000 derbas kiriye rast e. Lê me pir dixwaz biçe 50,000. Çima naçe 50,000 nizanim. Normal gerek zû da biçiya. Normal her meh 2,000 insan dibe abone ama vê mehê wisa sêkîniye. Rast dibêjî. Amerika hat Sûriye teslimê Tirkan kir û çû. Aynı wisa. Rojava jî û paşê jî em dibêjin Amerika projeya Amerika heye Kurdistanekî ava bike û tiştekî wisa tune ye. Tamamen dewleta Tirkiye dîsa Kurd xapandine. Mesela dewleta Tirkiye derxiste û proje ha. Way Amerika ji Kurdan re Kurdistan çê dike. Na. Dewleta Tirkiye sirf ji bo Kurdan bixapîne wisa got. Tiştekî wisa ye? Ka.
Amerika bixwaze Kurdistan çêbike meş Tirkan tirse. Na. Mesela ne Partiya Karkerê Kurdistanê jî sibê heta êvarê ji Amerîkaya ra digotin hêzên hegemon ne ji ber wê jî ma Barzanî Talebanî ma gotinê xirab gotin ji Amerîkaya re na Amerîka ji wan re ji Kurdistan çê nekir. Çê nake. İngiliz jî çê nakin, Fransız jî çê nakin. Macron derketiye mafê Kurda hinek hebe baş e. Her îşî xwe ya. Yani tu firqa me û cîngena nemaye. Rêz û hirmeta me heye ji cîngenê re. Lê milletê cîngene ji ber ku bê coğrafya ne yani weke netew hesab nabin. Baş e. Em xatir ce bixwazin hevan da. Yani ricam ji we ew e bibin abone, hinek jî bibin endam eger îmkanê we hebe. İmkanê we tune be nebin endam. Lê abone herkes dikare. Xatirê we silav rêz hevan da.